Wala yani ana ev internet, ev TikTok ev jî ni'metekî Allah Teala ye. Belê seyda. Em çi bikin? Em di qenciyê de bişuxulênin. Belê. Yani di vê internetê de tu karê xwe bielmênê qenciyê jî, tu karê xwe bielmênê xirabiyê jî. Tu karê qenciyê jî belav bikî, tu karê xirabiyê jî belav bikî. Êdî em di qenciyê de bişuxulênin. Mesela furseteke qenc Allah Teala ev ni'met daye me. Tu karê pê ji xwe re li waza behsê nê, pê bielmê dînê xwe û tu karê pê neqencî û nebaşiyê jî bielmê û belav bikî. Êdî mo di qenciyê de bişuxulênin. Seyda pirseke min e diyaya. Bêjim. Ev perê ku ser TikTokê û Instagramê wa qizinc dikin helal e heram e Seyda? Venga zanê dimênê ha niha li vê dirê. Tu weşaneke qenc û baş ku ji insana re menfîeta dinya û axiretê hebe. Tu weşaneke qenc tu bikê. Te fêm kir. Ev çi bû? Aleyküm selam. Seyda istek şiyanın min re detmiş. Ha. Tu tiştekî qenc û baş, tu weşaneke qenc û baş tu bikê ku feyda dinya û axiretê hebe. Ne illa waaz, ne lazim e waaz bin. Mesela tu textor î, behsa textoriyê bike. Tu hosta yî, behsa hostatiyê bike. Yani tiştekî ku feyda dinya û axiretê tê de hebe, tu weşaneke wilo tu bikê. Û xelk ji ber xwe ji te re hediyekê bişêne, ne ku tu bixwazê ha. Tu nebê heydê bişêne, parsekîtiyê nekê, ji ber xwe ji te re bişênin helal e. Lê dema ku tu bêjî heydê bişêne, bişênin, bişênin, tu bixwazê ev heram e, yan tu weşaneke xirab, fehş û çepel tu bikê ku dijî îslamê ye, dijî îslamê bêedebî, bêheyayîya bela bikê û di vê de tu pere qezenç bikê ew jî dibê heram. Ez Seyda mesela ez ne çitekî başî dikim ne çitekî xirab dikim Seyda. Bi xwe wile diştexilin. Ew helal e ne heram e Seyda. Yani goştexaniya keleba jî pûç û beredayê tiştê bêedeb û bêheya nebin, ew êdî ji ber xwe bi ji te re bişênê ziran nakê. Ji ber xwe ji te re bişênê. Û mesela hinek hene pera di YouTubeê de, di Facebookê de qezenç dikin ji reklama. Te dîtiye di YouTubeê de wextê ku te vîdeokek guhdarî kir reklam tê ser. Serê 3-4 deqan carekê reklamek tê ser. Tu nû vîdeo tu divekê reklamek tê ser. Di xilasekê de reklamek tê ser. Ew reklam zehfê wa dijî îslamê ne. Zehfê wa reklamê heram in. Yani tiştê fahşatî û çepelî reklama zinayê, reklama îçkiyê, reklama qumarê ya. Welew reklama avê jî bikê, welew reklama cila jî bikê, lê pelê pîrekeke rût û tazî tê reklama wê tasa avê dikê. Tamam ev tasa avê tiştekî qenc e. Reklama wê bike. Lê dema ku reklama vê tasa avê dikê, ev zerka avê, pîrekeke rût û tazî ha heta vê dê vekiriya û reklama vê tasê dikê, ew heram e. Êdî ji ber wê yekê dibê ku yekî misliman wa reklama li ser vîdeoyê xwe yê Facebookê û TikTokê û YouTubeê qebûl neke. Mesela ana bikeve qenala min e YouTubeê de, bikeve Facebookê de, mesela 10600 vîdeoyê min e di YouTubeê de ne, reklam min neaniye ser. Ku ana ez reklama bên me ser, ez ê heyvê belkî 100 milyar pere zêde ez qezenc bikim ji wa vîdeoyê xwe. Di Facebookê de mesela sê çar heb hesabê min ê Facebookê hene ku ez reklama li ser qebûl bikim, ez ê ji her Facebookê belkî heyvê 50-60 milyar pere qezenc bikim. Eva bi gişiyayî heyvê belkî 200 milyar pere werê destê min. Lê belê ne 200 milyar, 200 trilyon jî heyvê werne ji min re, ji bo ku ji wa reklamê heram in, ez qebûl nakim. Lê wextê ku reklamê pak û paqij bana, min ê reklam qebûl kiribana. Seyda Hesen min hove min reklama bikê nekê. Lê eyara wê destê te de ye. Dikarê reklama qebûl bikê, dikarê qebûl nekê. Êdî min deriyê reklama girtiye. Li ser ha ku reklamê pak û paqij bana, min ê qebûl kiribana. Lê ne reklamê pak be. Te dîtiye cana mesela lê mêzeke tev reklamê rût û tazî ne, reklamê paşatî û çepeliyê ne yani. Sermaye. Sermaye wala seyda. Şefeqa zaf sara şefeqa em çine îş. Sema.